نها برس امام تاشر کو پارلمانتار هدپیا جامد باوی که زندی میوانی ما برس تاشر سلاو و هون بخیراتن او هولو تکوشین آویاش بوی کو زمان کردی به زمان فرمی گهایا کی داره حتی نها چند امضاحات نکم کرن دستک دادن پروژه آوا بله imzaya me şertte ev koronavirüs pandemiye de biz rastî zahmete top kirin civandına imzaya lê ez karim ewa bêjim li Rihayê li mehella Xelîliyê navçeya Xelîliyê jinekî Kurd bi tenê 6000 imze mal bi mal geriya imze top kir. Dîsa li bağlara 15000 imze mal bi mal digerin em imze top dikin. Bi vê hewayê hêjmara imza ro bi ro zêde dibe. Li ser medyaya sosyal veka Twitterê, Facebookê de imze tên top kirin. Ya em karin ew bêjin çiqa pêş ve diçe hewqa zêde em imze dicivînin û pêşerojê de dîsa qedexebûn rabe wextê ji Tirkî ji bo xatirê ev imza top kirin û zimanê Kurdî bi ve zimanê fermî û ve zimanê perwerdê wê çalekî berdewam bikin. Dîsa jî di parlamentoya Tirkî'de ev her dem parlamenterê me Kurd û HDP bi rastî ji bo dîsa zimanê Kurdî ve zimanê perwerde û fermî xebatê me berdewamin. Di van xebata de em teklîfê qanûn didin parlamentoyê ji bo ku zimanê perwerde çêve çünkü li Tirkî 25 milyon Kurd hene dixwazin û zimanê wan Kurdî ye û dixwazin bi zimanê xwe perwerde bibin lê piştî ku Komara Tirkî 1923 hatiye avakirin û heta îro qedexe daye ser ziman û naxwaze ev ziman bi zimanê xwe Kurd perwerde bibin. Divir de jî xistiye qanûnê xwe esasî yanî make zagona Tirkî'de madda 40 ewha dibêje dibe tu kes nikare bi zimanê şixînî Tirkî tu kes nikare bi zimanê dayîka xwe bi zimanê zikmakî perwerde bibe. Ev jî ne tişkî durist e li ser zimanê Kurdî 100 sala asimilasyonekî heye. Em dixwazin vê asimilasyonê bi çalekiyê xwe, bi xebatê xwe, bi kampanya îmzê xwe bi her tim rakin. Li ser vêya xebatê me hem veka platforma zimanê Kurdî, tora zimanê Kurdî û HDP di nav de em dixwazin vêya pêş bibin û li parlamentoyê jî parlamenterê HDP û ê Kurd dixwazin ser ziman evan çalekiya bikin ku vê bandorê em karibin li ser ziman rakin çünkü asimilasyon nakin li ser ziman bi rastî li ser gelê Kurd e ku zimanekî zimanê meriva tune be meriv neteyê meriva jî ji holê radibe têjbîr kirin yani ji vê hewayê ziman ji bo me pir girîng e em karin wisa bêjin. Başa ew imzayên heta niha têne komkirin imzayên elektroniî yan jî qelemî ne ewên ku we heta niha xebat jê re meşandine. Elektroniî jî hene û qelemî jî hene hedû hewa işte em bana top dikin di sala wextê ku me dest bi kampanya imza kir 21 Sibatê zanin hûn zanin roya cîhanê a zimanê me wê starta xwe wextê ku da wê ji nûçeya da şanî da temamê Partiya Kurdistanî bi hev re wextê ku me dest vîkarî kir me got sala 2021 em ê bikin sala zimanê Kurdî. Yani ji ber vîya heta evan îmzê me bên astekî 2021 de divê îsal de em evan îmza milyona
ام دخوازن بک کۆم بکەن و یەک تێکیلی دێنین بگەڕە یانێ ئەم بێژن زمانی me ڕۆبڕۆ ئاسیملە دەبێ زمانی me ڕۆبڕۆ هەندا دەبێ ئەم ئیمزە وە دخوازن ku nehêlin gel jî îmze bide û em vê îmzê jî em ê temamê dunyayê navnetewî re û bela bikin em ê vê jî bêjin di vê demê de vêga her bajar û her navçe wan îmzaya hem bi alî elektronî hem jî bi alî yek û yek dibêjin fizîkî dibêjin qalemê de wan îmzaya top dikin. باشه برستی مام یعنی تا چند وی هول و خبات و کارودان چکریه زمان حز هنه لباکور کردستان اوین کو برای به ترکی پرورده دیتن و ده زمان روزانه دا ترکی دا آخبن تا چند پیشوازی آوان هیا جبوی پروژکت و هول هنه جبوی کو خواه هینی زمان خواه دایی که بکن اوین کو آسیمی لبونه بله yani ev zaman zanî tişkî wisa ku hinda dibe di ser rêyê dünyayê pir ziman hinda bûne yani wextê ziman hinda dibin ew gel jî hinda dibin ev jî mesela asîmleyê yani bi zaneyî wan dewleta wan asîmle dikin îro jî dewleta Tirkî bi zaneyî zimanê Kurdî asîmle dike û naxwaze Kurd bi wî zimanê xwe perwerde bibin û bi wî zimanê xwe xwe xwekin. Berî kovara Tirkiyê bê avakirin yani wextê Osmanliya û beriya wî yani weka ku hûn jî zanin bi deh hezar sed hezar salan vir de Kurd li ser axa xwe dijîn û bi hawakî li gora demê bi zimanê Kurdî bi zimanê xwe bi zimanê zikmakî perwerdeya xwe dîtine ji Ahmedê Xanê bigire ji Feqiyê Teyran bigire û heta cigerxûn û heta vêga evana bi hawakî me tevirê hatiye aniye lê îro dünya pir ketiye nava hevdû pir zêdetir bêjin ser medyayê li ser civakê televîzyonun radyone ku wextê ku neyê kar anîn zimanekî ew ê ji bê ji bîrkirin li ber vî hewayê jî di van salê paşî de bav û dê mesela hene ku bi Tirkî nizanin zariyê wan bi Kurdî nizanin hatine heta vê astê çima çünkü zimanê bazarê dibe zimanê Tirkî zimanê rojane axaftin dibe zimanê Tirkî bijîşk bi Tirkî dike parêzer bi Tirkiye em bêjin hakim savcî bi Tirkiye yani dewlet ewkê wê nüfusê bi Tirkiye yani kî here ji ber vî hewayî dibistan bi Tirkî ne Kurdî tê ji bîrkirin gere em li hemberî vêya bisekinin em li hemberî vêya dixwazin bisekinin li ser bres îmam yani herî zêde têr nake foksa we terkîza we li ser kîjan yani ew tebeqa beşa civakiye ji bo tenê perwerdeya bi Kurdî ben yan tenê ji bo perwerda zarokan e yan jî ewên ku mezinin hûn dixwazin dîsa fêrî Kurdî bikene be malbatên ku zarokên xwe hînî Kurdî dikin ta çend pêşwaziya we dikin ji bo van xebatan yani evan xebatê me de em vêya dît rasta rast gelê Kurd ev Kurdî diaxivin û dixwazin zimanê xwe dîsa derxin pêş pir alîkarî dikin yani ew bi xwe radikin testa radikin qelem û kağıda mal digerin ku Kurdî ji bîr neyê kirin û zimanê Kurdî bi vê zimanê fermî li Tirkî û bi vê zimanê perwerdê yani ev xebat çünkü rob bi zarokê xwe re yani hîndî li hev nakin yani ew diçin dunyakî din zarokê wan dunyakî dine pêşeroj de jî eviya bê hindakirin eviya zanin gelê Kurd dixwazin hem gelê Kurd şiyar bikin li mafê xwe li zimanê xwe xweyî derê him jî em li Tirkiyê re bêjin yani li dunyayê de çend dewlet hebin دوان دولتا ده که زمانه کی دن هبه بوان زمانه پرورده چه دبه یعنی Almanya بیجن
بیست حب کرد زارو کن بر هفدو کارن پرورده خو به زمانه خو بکن او یعنی پاکستان دیسا وسال هندستان دیسا وسال یعنی اف زمان نه دولت بیشتر پیش و چونه یا دولتش پارلمانه نه پسکره کوانه زمان هبونا گله هبونا ملتکیه و اف زمان جی نه مافی خزاییه یعنی مافی کی نه مافی کی سیاسیه مافی خزاییه گل جی ویا زانه و براستی پر عالی جگله کرد دبینن باکوری کردستان تف وسا عالی کاری دکن هم دخوازن هم گل ویده شیاد و مافی خوب پارزه و هم جی ترکی اداره دکن حکومتا ترکی دولتا ترکی که زانبه ev mafê ziman heye heta û zanin heta çend sal berê digotin Kurd ji xwe tune ne qart Kurd em zanim çi fantî ji tê kusa digotin ku nayê vêga şîrovekirin îro dibêjin Kurd hene lê mafê Kurda tune ye yani hatiye wê astê Kurda qebûl dikin lê mafê Kurda qebûl nakin Kurd Türk'ün yani ji tê kusa dibêjin ki ev nayê qebûl kirin Kurd li Tirkiyeyê hene mafê wan heye mafê zimanê wan heye mafê perwerda wan gere hebe her tiştî em bêjin gelê Tirkî çi mafî wî hebe li Tirkî gereke ê Kurda jî ew mafî wan hebe xebata me li ser vî ye xebatekî demokratîk e xebatekî siyasî ye xebatekî xwezayî ye yani li ser yani ji vî xwezayîtir xebat tune yani çünkü gelê Kurd yani xwe geribe parêze yani karibe xwe binêre şaredarê me hebûn ya belediye setha belediye destê HDP de hebûn ewana ji bo xatirê ziman jî xebatê pir girîng kirin dibistana vekiribûn weka taybet û van ser ziman bi zimanî dixwestin di şaredariyê de pêş bibin ji ber vî hanê şaredarê me qayûm avêtin serê bêjin li Sêrtê Kutubxana Ahmedê Xanê bi rasta rast xera kirin yani dijminantîkî li ser vêga zimanê Kurd heye ya ev dijminantîk gere em vî hanê em qebûl nekin ji gel re vî dibêjin yani milletê Kurd milletekî qadîme sed hezar salan li ser vî axê jiyana xwe berdewam dike û zimanê wî jî çanda wî ye bi rastî dewleta Tirkî û îktidara îro hikûmeta îro AKP û MHP bi hev re henê naxwazin em li parlamentoyê di kelîme Kurdî biaxivin. Wextê em di Kurdî di kelîme diaxivin ji xwe nakeve qeydê yani wextê em axaftina xwe jî bikin nakeve qeydê û li ser navê X tê bikara anîn yani behsa Kurdî nakin hewqasa ewkekî heye rejimekî wisa ku dijminê zimanê Kurdî heye lê em ê van xebatê xwe باورن پر پیش که و گل وی مافی بستینه و سبور باشه برستاشر یعنی لگوری تخمینن و 25 میلیون کرد لباکوری کردستانی هنه جبلی کردین کل متروپولین ترکیه و باجرندن ترکیه دجین تا چند یعنی تودکاری بیجی چند صده جوان 25 میلیونان هول دادن که زاروکن خالص سر زمان کردی پرورده دیگه تو جیزانی هندک مالبات هنه قد زاروکی و نزانم به کردی با آخوون و مالبات جی به ترکی ده هندری مالا خواه جیده هر به ترکی پیراده دو دستینه لی ین دن چوانه جوان 25 میلیونان ین کرد حزن Ez karim ava bêjim yani Kurd dixwazin bi zimanê zikmakê bi zimanê Kurdî biaxivin di jiyana xwe de ew ya berdewam bikin. Ez çûbûm Bursayê. Bursa bajarekî li Tirkî herî bajarekî bêjin roj
Rojavayê Türkiye'de ye û bajarekî Tirkiye tevcî Tirkiye'de axivin mehela ku taxa ku Kurd tê de ne li qehwê xwe li loqunta li dikana li her hewayê bi Kurdî de axivin. Yani axaftinê xwe tev bi Kurdî dikin. Ev vana tev dixwazin zarokê xwe bişînin dibistanê Kurdî. Yani perwerde bi Kurdî ve Amedê Wanê Şirnexê yani Kurdistanê ya dixwaze lê sistema Türkiye sistemekî li ser Tirkiye hatiye avakirin û yani yek bixwaze bive bijîşk bive parezêr bive hakim savcî bive yani devletê de karekî bike gere bi Tirkî bixwîne û binivîsîne û bikeve îmtihanê bi Tirkî ji ber vîya malbat mecbûr dibin zarokê xwe dişînin dibistanê Tirkiye. Yani devlet bandorekî daniye serê. Ya wextê ku zarok diçin bi Tirkî dibistanê de perwerde dibin rasta rast tên li mala xwe jî bi Tirkî de axivin. Televizyon bi Tirkî, radyo bi Tirkî zêdetir tesîra Tirkî keve min nava malbatê. Em dixwazin evê tesîrê bi rastî rakin. Yani di malbatê de bi tenê Kurdî axaftin nebese. Ev Kurdî axaftin gerek ve zimanê bazarê bive zimanê perwerdê ji bêjin dibistana ewil zarok 4-5 salê diçe dibistanê heta zanîngeha bilind üniversitê bi zimanê xwe perwerde bive û kare jî bive yani 2 ziman 3 ziman herkes kare hîn bive. Vega ez wextê çûm dibistana yekî kez herfekî bi Tirkî nizanibûm el wirê Tirkî jî hîn bûm Kurdî jî yani vega da axivim. Ne astenge lê eviya tişkî bi zaneyî ye asimilasyonekî ye evê zaneyî gere gel zanibe yani îro jî di malbata de bi rastî Kurdî axaftin li bajara kêm dibe. Li gunda dîsa heye lê li bajara kêm dibe gere evî jî bi hawakî gel li zimanê xweyî derê. Gelek spas bi rês İmam Taşçer parlamenterê HDP ji Amedê tu bûyî mêvanê me dem baş.